Li Bakurê Kurdistanê şer û pevçûn ketine pêşiya her tiştî û ev yek aboriyê jî dixe binê metirsiyeke mezin. AK Partiya amaje kiribû ku eger ew bi tena serê xwe bibin desthilatdar, ew ê aboriyê sererast bikin. Karsaz amaje dikin ku ji bo çareseriya pirsgirêkên aboriyê têkiliyên bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re jî giring in. Kürdistan Bölgesel Yönetimi ki Güneydoğu için en yüksek ihracat yaptığımız Ji bo geşepêdana aboriya Bakurê Kurdistanê pêwîst e hikûmeta nû saziyek wek wezaretê ava bike û ev sazî tenê têkiliyên aboriyê di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de birêve bibe. Ev yek dikare aboriya herêma me ji nû ve zindî bike. Tenê li Amedê di nava 10 mehan de 10 milyon dolar ziyana aboriyê pêk hatiye û xelkê Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku rewş wisa bidome, dêhêviyên wan ên ji bo pêşerojê têk biçin. Fabrika çeke, iş çeke, iş saha çeke, iş çeke. İşte insan ara ve derlemiş bir başlığı yani. Ha bu emekli mi etmeyi bilir ki az haç tutanlarım. Kahve çava idare bize. Devlet nizam çidik ama ku tişki bikin ki bir ekonomiyi yükseltmişken ku bu kere gerçekten Diyarbakır ku Ahmet'e tişki usak gibiye ki indi ve her batı şey şu kovan savaş avan ev kadı ve bana her tişti adım dikin değilim yani. Beri her tişti şaradari gere hekki servisekini saziye ser aboriye re runi o bipeyivi o bifikirin yani ve demi bilyare xwaz bistînu. Karsaz û xelkê Bakurê Kurdistanê niha li bendê ne ku AK Partî sozên xweyên hilbijartinê pêk bîne û wek yekem karê hikûmetê jî bi vê yekê re eleqeder bibe. Li Mêrdînê çêkirina 5,000 avahiyan ji bêperetî hatiye sekinandin. Li Êlihê di nava salekî de 800 kargeh hatin girtin. Li Tevahiya Bakurê Kurdistanê jî 10,000 kargeh dibin metirsiya îflaskirinê de ne. û xelkê Bakurê Kurdistanê amaje dike ku pêwîst e demil dest hikûmet were avakirin û ji Bakurê Kurdistanê re çareseriyeke peyda bike. Mayrûksel, Rûdal, Amed.